Radyo Bûyer FM. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz ev dem û hemû demê we kêf û xweşî bin. Bi we re me carek din Qadir Egîd di xelekek nû de ji xelekên bernameya Wêjename ji bajarê Qamişlo li ser Radya Bûyer FM 103.5 hûn bi xêr hatine. Belê wek hûn dizanin bernameya me Wêjename bernameyeke wêjeyî, edebî derbarê nivîs, helbest, çîrok, roman û hemû cûreyên û celebên wêjeyî têkildar e. Her xelekê mêvanekî çi nivîskar, çi helbestvan, çi romannivîs be li vir li stûdyo amade dibe. Em pê re gengeşê li ser berhem, nivîs û jiyana wî dikin. Em dikevin hûrbîniyê nivîsên wî de û her wiha em wê sihbeta xweş bi wer jî parve dikin. Melek guhdarên hêja, ta ku em û hûn mêvanê xwe vê xelekê nas bikin, em bi hev re li vê rapora ku li kontrolê amade bûye temaşe û guhdar jî bikin. Berî 63 salan li bajarê Dirbêsiyê yekem car bêhna jiyanê kiriye. Hemû qonaxên xwe yên xwendinê li heman bajar û taxê jî qedandiye. Mîna piraniya nivîskarên nifşê xwe, di 18 saliya xwe de bi zimanê erebî dest bi nivîsê kiriye û yekem şano ji kultura kurdî bi navê Qeregê Tran di 20 saliya xwe de nivîsiye. Bi xwendin û guhdana şanoya Yunanî mijûl bûye û di sibata sala heştêyî de şanoya bi navê Lays û Hîppolo nivîsiye. Di salên notî de berê xwe dide zimanê kurdî û yekem helbestên xwe di kovara Zanînê de diweşîne. Niha bi her du zimanan kurdî û erebî û di piraniya jûreyên wêjeyî de mîna gotar, helbest, şano û çîrokê jî de dinivîse. Berhemên wî yên çapkirî ev in. Pûm, Şelafî, Helbest Nûjen 2005, Aso, Demê Dipêle 2002, Vejîna Tolaziya Dil, Helbesta Rêzbend 2000, Lehiya Qamîşa, Çîrok 2003, Wergera Helbestên Lorka, Ronî û Germe, Helbesta Nûjen 2004, Tetîr û Ufuqen Min Meter 1999, Çîrok, bi zimanê erebî jî pênc şanoyên çapkirî hene, Ristem we Zohrab 2003, Elhawiye el-Xedra 2008, Culle Atr el-Nahr 2011, Kaqemer Beyne Samteyn 2017, Lays we Hîppolo 2007. Her wiha şeş dîwanên helbesta stranî ku bêtir ji 500 helbestî di nava xwe de dihewîne hene. Di heman demê de erêkirina çapa şeş berhevên çîrokan bi zimanê erebî jî wergirtiye. Nivîskar Ciwanê Ebdal endamê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyeyê ye û niha li bajarê Qamişlo dijî. Belê guhdarên hêja biborîn. Wek têbînî min ji wî re kir ez bêjim hûn dikarin her roja şemiyê demjimêr 7:30 êvarî bi deman Qamişlo hûn me guhdar bikin me bişopînin li ser rûpela me Facebookê Bûyer Press slash Arabî her wiha nemra WhatsApp 0938 814 û nemra erdê 429 101 rûpela Facebook Bûyer Press slash Arabî nemra WhatsApp 0938 280 814 û nemra erdê 429 101. Belê ji berî 40 salî ve yekem helbest nivîsiye. Di piraniya cûreyên wêjeyî de şano, helbest, çîrok û lêkolîn jî dinivîse. Ji berî 40 salî de dinivîse lê mixabin ji ber ku kesekî mildar e, gelkî ji roniyê hez nake, xwe pir nade pêş, mafê wî hindekî hat xwarin. Îro ro bi me re yê mêvankî ezîz, nivîskarkî pênûs bejin bilind ji bajarê Dirbêsiyê, nivîskar, helbestvan, çîroknivîs û lêkolîner Ciwanê Ebdal tu bi xêr hatî. Spasiya te dikim mamoste û ez kêfxweş im ku ev derfet çêbû em karin hevpeyvînekê derd û êşên xwe bidin xuyanêkirin çi derdê kesayetiyê be ê welatparêziyê be an yên wêjeyî û toreyê be. Em hêvîdar in karibin ew kul û êş û derdê ku nehatin derîn heya niha em karibin tiştekî ji wan derxînin û bi zelalî. Ew heyê pir hene, pir hêvî jî hene, pir kul û derd jî hene lê derfeta jînê çi da me em pê kêfxweş in. Ser çava mamoste tu bi xêr hatî. Spas. Bi xêr. Wek destpêk mamoste Ciwanê Ebdal helbet nav kê ez bêjim hunerî yan jî nivîskî ye. Ev nav çima ev navê han taybet? Rastî pirsek xweş û destpêka wê xweş e ku çima Ciwanê Ebdal ya çima navê ê em bêjin Kurdî. A rastiyê wek piraniya me nivîskara û em bêjin belkî dixwazin hestê Kurdiyetê pirtir xuyanê bikin û bi Kurdî dinivîsînin navê Kurdî hilbijêrin. Ê min jî wek navê min te dibêjî navê min Mihemed Seîd Mele Seîd e bi zimanê erebî ez wê wî bi kar tînim. Lê wextê dibi Kurdî ez bi zimanê Kurdî ez datînim Ciwanê Ebdal. Û Ciwanê Ebdal jî ne dûrî min e. Ciwan lawkê min e û Ebdal jî bavê min e. Ca min e ne dûrê ji min xwest navekî Kurdî ez hilbêjêrim ji bo kesatiya xwe Kurdiyetê bidim xuyanê kirin. Helbet ji bo kesayetiyê û demna dijî hindek astengî jî hebûn gelek ji nivîskarê me. Belkî ne ew tenê bû ne ew min xwest kurdiyeta xwe bidim xuyanêkirin ji ber bûyî wek em bêjin derfetek cem nivîskara giştî bigir ji ji kev de heta niha navkî xwe yî hilbijêrî em bêjin hunerî wêjeyî hilbijêrin yanî em zanin melayê Cezîrî navê wî Nîşan bû. Cegerxwîn navê çikê navê yanî piraniya wan belkî ne Feqê Teyran navî ne Feqê Teyran navî Ehmedê ji ber wilo xwestin navekî kurdiyet bijî ev çikna hilbijart ku navê min jî bera kurdî be. Mamoste em ê hewl bidin di vê xelika xwe de em dabeş bikin li ser asta roma şano û çîrok û helbest. Ez wek kes mamoste ez mijûl im bi nivîsandinê û xwendinê û her cûrayê wê min dest pê kir a rastî wek helbest destpêka min de bû lê ne dûrî min dixwest ez karibim di çîrokê de tişkî bêjim çi bi kurdî be çi bi erebî be ez karim ez pir mijûl bûm bi şano û bi taybet şanoya a cîhanî ne em bêjin Melodrama ya em bêjin beşek ji nêrînekê wek meşhed na. Min xwest ez ji pêşî de ez pê mijûl bûm û min wek dibînim wek hesanê li cem ez çi binivîsînim ez wilo tînekê didim xwe bihinekê didim xwe wilo wek ramanekê û ez dinivîsînim. Nabêjim ev ya erebî ya em bêjin Ev kurdî ne. Ez ê binivîsînim, ez ê binivîsînim. Me hewla. Yanî ew te ta astengî li cem e tune yê di çi beşê nivîsandinê û bi her do ziman e jî. Belê. Ji xwe ji ber te ser şano sekinî hema em li ser şano dest pê bikin. Belê. Rewşa şano li Rojavayê Kurdistanê piştî şoreşa Sûrî û şoreşa Rojava û ev guhertinên bingehîn hatin çêkirin û gelek derfet çêbûn. Pirsek xweş e mamoste. Çawa nirxîne, çawa dixwîne? Belê mamoste. Em nas dikin belkî şano. Pirsê me giş bi kurtî mamoste ji bo derfet hebe em karibin hemû pirsê xwe jî bikin. Digo belkî ez dirêj bikim ji bo em dagire. Dirêj bikim wê heqê mafê wê mafê din herin. Belê mamoste em nas dikin şano di cîhanê de yekem wêjeya a tevayî ji ber Hest tê dixuyanê dikin, kes tê dixuyanê dikin, naverok tê dixuyanê dikin û ji destpêka wê de lê li cem me em karin bêjin wek li navenda navîn Şerq el Ewsat û divê divê herêma me de dereng dest pê kirin, divê sedsaliya dawiyê dest pê kirin ku binivîsin şano û şano jî bidin ser dikka derxînin û bikin tiştekî rojane. Lê ew jî xuyaneyê derfeta wê hindik bû ji ber Ew ne li vir tenê. Yanî dikare li gişî bêje, em bêjin wek li vay paytextê mezin wek ê Sûriyê wek li Şamê ew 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 şano nemane yanî belkî li em bikarin li Qahîra û Libnanê yanî van bajarê mezin ê bi giraniya xwe dabûn ser li cem wekê û ême li cem me wek Kurd û di herêma me de ê şano nivîsandin pê mijûlin hindik in. Em karin wa bînin ser ziman. Yek jê ê navdar Slavê me jê re ne Ehmed Îsmaîl Ehmed wî wî bi giranî û bi rolek wilo dad û Pisporî. Bi pisporî wek te got û gavek mezin çêkir û ne ev tenê hestê naveroka taybetên berhemê wî kurdiyetek xweş dida pêş. Memedî li vir belkî tê bîra te nayê bîra te belkî nayê bîra te di heftê û çara û 57 û 86 heta 80 jî li vir li Qamişlo bêjin grûpek şano hebû pê pê re dibû Ehmed Şiwêş bû hinek çîroknê navdar şanoyên navdar bi kar tanî lê mixabin di derfeta xwe nelîst. Belkî em wek Kurd şanonî Em bêjin hînkirî, telîmî, weazkirî, em karin bêjin wek firqena firqê partiya partiya xwe pirsam ew komelê ê partiya wan pê radibûn ew jî karîbûn derxistana di. Şanoyê muweceh bûn, muweceh bûn, îdeolojîk wan hebû, partî bûn. Belê partî bûn di cejna a Newrozê de karîbûn bi kar bînin lê ne ew di ew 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 şanoya dirêj û a wilo em bêjin tîkilî û hest û çîk tê hebû. Lê îro ro şanoya kurdî rewşeke saxlem de tu dibînî. Ew kesê pê re dibin ne ew tune ne bi rastî em dikarin bêjin wela dikare bêje şanowek bi cî heye tune ye tevî di va şoreşê de pir dezgeh vebûn û yek jî dezgehê wêjeyî. Yekîtî çêbûn û çika şano çêbû, komela koma şano çêbû a rastî kar nadikin lê ew Mamoste Ebdurehman û cîkî way taybet heye û belkî bi wê çika a em bêjin ji ber bûye wêje tev û şano jî bi xwe bûye karekî hebûnî. Ne tenê karibin sûdak bidin civakê gişî ya sûdak pereyî jê bigirin. Mamoste dibêjin her nivîskarek di çi warî de be, şano bû, helbest bû yan jî çîrok û roman bin, kurê jîngeha xwe ye. Li gor ji wê jîngehê çi digire, çi vedixwe, çi hîn dibe, li gor wê dinivîsîn. Bandora wê jîngehê û derdorê lê dibe. Belê. Ji wan Ebda ji wan kesa bû. Belê mamoste taybet ev tiştê hanê rast e. Çi bixwaze helbestvan be an çîroknivîs be an çi be beşê wêjeyê be divê ji civaka xwe êşa xwe, derdê xwe, hêviyê xwe bide xuyanêkirin. Ev ê ha tiştekî sereke ye. Lê tu karî tiştnî di jî bide xuyanêkirin ku civakî be, ku cîhanî be. Ku karibe rola xwe pirtir bilîze, eger yekî biyan ji ji miletekî din, ji niştimanek din lê guhdarî bike bê wela ev hana ha jî tiştnî cîhanî, jiyanî hebûnî karin bidin xuyanêkirin. Li ne girêdayî be bi herêmiya xwe tenê û bi kesatiya xwe kurdî tenê be. Em bêjin Ciwanê Ebdal bi pirsgirêkên civaka xwe mijûl bû. Di nivîsên xwe de taybet şano de. A rastî belkî ne bi erebî pirî wilo bi nivîsandinê erebî ew tiştê ha nehat xuyanê kirin lê dîsa ew çi naverok hebû me digirt ji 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 herêma xwe ji civaka xwe ji naveroja tiştê çêbûyî ji ber Belbî bi kurdî me şano nenivîsandî lê bi erebî me nivîsandî Celle Utru Nehr û Leali Cizûr Ulya her do ji şopemaya kultura a kurdî wergerî wergerandiye bi şiklê şano bi gotina ku ew Bingeha wê kurdiyet. Ew xwe di şanotenê di vê pirtûkan de ne? Di şanotê de ne. Ew Mijara wan naveroka wan kurdî ye. Naveroka wan kurdî bi taybet ji Tişkê sembolî em bêjin yan te kengî çap kiriye? 2010 de zên belkî ji ber wê dema hanê berî dana di şoreşê de bû di 2011 de bû nema tê bîra min ji bo ez endamiya a wergerim a Yekîtiya Nivîskarê Ereba. Ji bo wilo çap kir me erê kir ne rast. Û te astengî tune bû? Na wayê tu dibînî wayî xetma a wezaretê lê yî û a Yekîtiya Nivîskara û a lê êdin çi naverok hebe ez mirov kes ez demê pêş Bi rolek nêrînek pêşketî, civakek pêşketî be. Ne tenê kesa bidim xuyanêkirin lê tevî wa jî ez dixwazim sûdakê civakî bidim. Ew girêdana komên şanoyî bi partiyan ve demek dû dirêj belkî heya niha jî kom hene hîn girêdayî partiyan. Heta çi astê bandora xwe awakî neyînî li şanoya kurdî kiriye. Destpêka wê û hebûna wê divê di vî warî de ye. Ji ber me ti şanok serbixwe û bi kesnî girêdayî demdirêj me nedî. Em dibînin çi hene şanoyê ê ew kesê ê wilo em lêborînê ji wa dixwazin ê jîr û jêhatî karibin şano saet û nîvkê di saeta dagirin bi kesê xwe bi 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 em ê bi erebî jî carna bêjin dîkor û çek û akseswarat û wan belkî ew jî nikaribin lê karin naverokê weke. nêrîn bidin. Lê ew ew bingeha me dîsa dimîne ev tiştî şanoyê ê grûpê li li partiya çê dibin û teva em spasiya wan dikin ku karîbûn di cejna Newrozê de pir nimûne bidin xuyanêkirin li ser tiştnê me yê rojane û û girêdayî bû bi jiyana me ve wek em bêjin çawa destdariya a rejîmê li gelê me zimanî wî tune dikir. Ev huzama erebî ev zinara hanê çêkiribû li me. Em bêjin çawa bi astengî di jiyana me dikirin bi nedana nasnamê. Ev tiştê hanê didan xuyanê kirin û tiştên şoreşî jî derbas dikirin. Ev divê vê jî bîr nekin. Germaniyek dida carina hinek wilo rihê em bêjin ê ê henek û ê pêkenînê jî dida xuyanê kirin lê hindik bû. Piştî şeş heft sala heşt sal ji şoreşê û qes guhartin çêbûn. Tu dibînî şanoya kurdî gayê wê asta û ast ew seqaya demokratiyê karibe her tiştî bêjî yan hinekî xetin sor hen li pêşiya wê. Bi a rastî em bê em piçkê Wek şanoger dikare û anka bi serbestî û bi azadî û tu binivîsîn çi tê tu bixwazî tu binivîsîn. Hew hey gerek tişt hene yanî em zan sê eqanî me hene divê em em nêzîkî wan nebin. Ê a me di halê me de an weka dikare wan nabêje dica tiştî xwe yê taybet nebêje girêdayî em bêjin konevaniya Rêveberiya a destê em bêjin. A dilê me bû berî 15 20 sal em karibe em tişkî bêjin di hundirê me de. Ca rejîm bû anuka derfet çêbû lê îca ew kesê di dilşewat û ew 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 nêrînê kari bide xuyanê kirin kêm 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 derket. Yani hin astengî hene. Astengî sor hene. Ez ê belkî astengî astengî tune yê wilo weke weke nîşanekê weke enwanekê danî ev tiştê ha lê di hundirê merov di merek naxwaze tişt nabêjî ku ne li riya civakê be û ev di va heft salê ha jî de eger meriv bixwaze şoreşa Sûriyê û bi taybet tiştê li Rojava çêbû em weke taybetiya me taybetmendiya Kurd Kurdî belkî em hîna em neketin wê Wê em bêjin wê xeleka avê şoreşê. Ji ber çi wêje hebe, çi tore hebe demek jêr lazim e hetanî ku di hundirê merov de bibe wek nimûnakê bibe. Baş gelek tiştên çewt çewt di civakê de hene. Em bêjin nebêjin. Ji erkê wêje û şano û helbest û çîrokê jî kesên nivîskar em bêjin ji erkê wan van xalên reş yan jî tarî ronî bikin. Rast. Nivîskar karib ronî bike li cem me. Gerek rola wî rola wî divê ronî bike. Helbet wê civak Lê dîsa jêr divê jêr divê mamoste jêr divê demek hetanî wê çikehanê di hundirê xwe de karibe bimeyîne û derxîne. Di roja ewilî de nikare çiqas binivîsîne anoka tu di hundirê bûyer de be û tu binivîsîne Pir tişt ji te tişta winda be. Li nû tişt ne hene, ta ne hene ji dûr de girêdayî ne wê vê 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 bûyerê vê vê lîskê Baş digerin. Pirsgirêkên herî mezin li pêşiya şanogeriya kurdî li Rojava çi ne? Çi kêmaniyê wê hene? Kesin mamoste. Kesê Xeyrî kesan. mijûl. Ya kesê mijûl cumhur tu dibêjî yanî. Na ez ê nivîskar. Ê nivîskar. Nivîskar. Şopîner hene? Şopîner jî kêm in lê em dibînin wek salê çûnî jî û sala berê jî salkê dida em bêjin tiştnî şanogerî çêbûn di li vir li Qamişlo çêbûn û li cihê nêdî jî çêbûn û ne li vir tenê em berî 20 15 20 salekî li li Hisiça çêbûn nîzam çêkir û pir ji vir tê di alîkar bûn lê ew dîsa rola xwe nalîzê ji ber kesên mijûl Bi vê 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 çikê ne li vir tenê. Me got heta li paytexta jî ev çikê hanê kêm bûyî. Sedemek niza ka çi mesele ye ska ez zanim bê vê çî bes me re nikare her derê dibêje civaka me qebûl nake va tişta. Gihane astekê yanî helbest û çîrokê hiltîne û ew jî wêje jî hindik bûye. Yanî ne li vir tenê li Şamê ez ez mam. Ê dixwînin, wê çap dikin, wê çik dikin giş wek merqeke kesayetî ye. Ne bi wê çikeke civakî me fêm kiriye ya me zanîbû ya me digot ji xwe re wêje namak e divê me re bigihîne miletê xwe, me re êş û derdê wî bide xuyanêkirin, milet bi te bê girêdan. Lê hingî nêrîn pir bûne. Pir cih ticahat çêbûne em bêjin çika partiya herekê rengekê li bin guhê hevgirtinê tevheviyek pir çêbûye ji hev dernaxe yani yan ku ez mijûl im bi xwendinê. Ez kêm carê ez hin dixwînim û tu tu jî wê jî li ser Facebookê dikevim ser wê min herek tişkî dibêjim. Min Remezan kîja rast kîja çika derew. Yani mer amitiyê bi tiştekî tîne. Wî hengî wa iştexilî wa iştexilî sê çar pênc nêrîn deh nêrîn çê û giş newka te yê bimît li ber ber avê çi. Ji ber wilo jî rola xwe wêje di va çend salê dawî de di va 20 salê dawî de ne li cem me tenê ew çika xwe nalîze. Mayê tiştê heye helbest. Helbest rola xwe pirtir distîne, stran. Wek pirsgirêkên şano pirsgirêk nas tune yî, nas kêm in, nivîs kêm in. Mamoste em em bêjin nas kêm in. Kêm in. Fa em ê em ê em ê wilo bêjin. Cedelen bên. Cedelen em ê bêjin. Em ê bêjin. Lê ê ê ê ê cîhanî pir hene. Ne min got paytexta tune ne. Li paytexta yanî wek Şamê du mesrehê navdar hene. A Hemra heye û a Qebanî heye. Her şeş meha her du sala carekê wê şanokê li dar xînin. Ew şanoa jî li dar xînin kesê wê tune ne. Ya ê tînin ê dinivîsînin ya wê ê derhêner, muxric ew ê ji xwe çîrokekê ji ê cîhanî wergerîne. Bi edad bike û ji xwe re wergerîn û ew ê çêke ji bo fêda wî ew be û wê xwe bike lîstikvanê jî û wê xwe bike darhêner jî û nivîskar û tevî pir em bêjin naverok ya bêjin destnivîs ê şano hene lê nanivîsîn ez li wir bûm meselen ez pir pir diçûm cem wan û diçûm koma wan wek li wir can Ciwan can hebû. Ê hetanî camêr jî xerîcê ê mesreh bû. Ne hin hema wilo. Ê belkî di govay deh dest nivîsê hene û çap jî dikir. Lê ê bikirê lîstikvan tune bû. Ê bê guhdar bi tune bû. Ê bihatana jî ew jî dîsa ew xwendevanê ê kwî de bûn. Ê ca ê ê mehedê bûn. Wê bihatana wek di dirasata ji war çêkira nizam jêr nav jêr dikin belkî ji bi erebî kurdî nizam bêjim. Yani wek lê ew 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 rola xwe nedilîst. Şano wek beşek sereke ji beşê wêjeyî. Ji xwe li cem milet na beşê herî bingehîn sereke ew e. Cem Ewropa li cem Yûnaniya. Li cem Kurda gotinek heye dibêje şanoya Kurdî şanoya bi erebî em bêjin tehrîceyê û fewdayê qeşmeriyeyê. Ne tekst heye derhêner, ne cilûberg, ne kesayetek zanîn, ne lîstikvan, ne hebke, ne tev girêdana wê. Giş ev qels û lawaz in tê de. Ev gotinan hetanî çi radeyê tê pejirandin. Rast mamoste. Belkî ez ez bi te re hebikî têkevim dijî vê gotina te. Ew Tê gotin lo. Belê. Ew dixwazin reseniyekê. Wek nimûne dibêjin Bavê Teyar. Belê. Wek nimûne distînin. Belê. Belê Bavê Teyar a rastî ew ji medresa xwe ji Misirî girtiye em nas dikin Misirî ê mesrehiyê wanî ê navdar Adil Îmam û Semîr Xanim û Mihemed Subhî û Ehmed Subhî pir hene. Di vê naverokê de lê ew bi vê vî rengê xwe Dikarin civakê û tiştê civakê bidin xuyanêkirin. Belê. Lê em bêjin şanoa a pê re dibin, a partî pê re dibin her tim şoreşgerî dixwazin têxênê, dixwazin îltîzamê têxênê me bê girêdan û hinek derd û êşê ê gel jî dibêjin. Belê em li helbestkê gudarî bikin. Belê. Navberekê bistîn. Xwe tiştek amade kiribe. Helbestekê ez karim bixwînim yek Tişkê ji ber kirî heye yan tê ji Mixabin ez hingî pir dinivîsînim ez ezber nakim. Ez îca ez ê ji te bixwînim ez ê pirtûkê bixwînim. Belê. Em ê kê bixwînin bi navê Keser. Belê, em ê Kesera bikişînin. Ey Keserê min î taybet, kengî hûn ê ji min bipejivin qene ji kevirê arbeşkê hilpekiyane, an ji qefala payîzî hilpekiyane, ji dîwarê bendewariya dereng zayîne. Ey keserên biçûk û mezin tev, tev hêsir û azirên sar û germ. Bi rengê aştîxwazî. Bi rengê aştîxwazên pîroz hûn cotek kevok difirînin, di kêlîkê de dibin baran û li zeviyê ya ro dibarin havîngeh. Di kêlîkê de dibin berf û li gazîna yarê dibin rondik. Ey keserê şêrîn, çi sert û çi nerm, mêvanên xewnên min ên nîvco yên dawiya şevê têne serdan, qe hûn ji min in an hûn diyarî ne ji yarê. An berê avêtiyê soz û pîrgî bûnê ne, ji hezar hêvî û umîdî rijî keliyan e, ji berê de li dilê her calî dimeyan û ji evîna dil bi jog diqijilîn. Ey keserên bûne perçak li min siwar bin, li gemiya xwe siwar bin û hefsarê demê bi ser min de berdin. Xweş. Xweş mamosta. Berdewam bike eger dixwaze. Tenahî. Ger şev tarî be û dil bê ronî be, dem tev tarî dibe. Wez tenê me. Li ber bayê evînê, li ber tîrên bîrîkirinê, di torê de tik çikilî me. Min hêviyê min hêviya bîranînê dalqandiye da li min ronî bike hin qorzî û çend bûyer û rîbûriyan. Ji duha niha û pêrar ji xêza spî û sar da di reşiya vejî da reşiya vejîne. Da reşiya vejandî de min levaniya eşqa xwe dikim. Çend û çend min mêwê bîranînê hilbijart û meya tariyê vexwar. Tenê dil ronî be, debera şev tarî û tazî be û dem cûn û belek û kerrafî be. Tenê tîna yarê û bihna şevbihêrkan û tewaşa bîranîna tê vexwarin sek bi tenahiya vê şevê re. Dest xweş, dest û hest xweş bin. Xweş mamoste. Em ê pirsek di duwên cî bikin ji bo em derbasî helbestê bin. Me gelek da şano bi rastî. Ji ber ew jî me got beşek bingehîn e. Belê. Me behsa şanoya a em bêjin fukahî yan komîdî. Besek ê karakter ê lîstikvan tenê hema karibe ê beramberî xwe bikenîn û wan ji wê hala han derxîne. Yan jî tişt nicir lazim kesê lîstikvanê şanoyê. Divê hatî nasîn şano divê sê çar rêzê wê hene yek jê pêkenêne komîdiyê. Û girîn jî tune ye? Girîn. Belê girîn jî heye û çîrok heye û pênasîn heye û em bêjin pend û divê tê hebe. Lê Di cîna de her kes nikare va çika giştî bide xuyanêkirin. Di demekê de wextê em bêjin Yûnanî ya wextê de nivîsandin civaka xwe hîn dikirin pir em bêjin sinca exlaqî ê rojane û lê em tiştekî tir em ke ji bîr dikin a rastî belkî şano wek şano nemayê bûye anoka Şanoyê ê nêrînekê ê meşhed çêbûye û pir hene daxdixin belkî ser ser Facebookê li mala weke weke em bêjin filmnî biçûçik dadixînin lê tiştnî kurdîye tê hene bi rastî pir xweş in. Çi heger ji pêkenînê me yê rojane bin, heger çi çîroknê me yê bûyerî bin, çi tiştnî hebin wek te got bila min nav kir. Slavê me ji wan re ne, Bavê Teyar û hin kîdî jî hene, Yûnis Yûnis Ehmed Hamûdî. Hamûdê. Yûnisê Sofî Pembo. Vay te navê got ew Navê Hamûdkî ve ye. Ew ew gula Kurdî û nizam ya tiştî bil fêl xweş tê hene û civakî hem di çika xwe de Komîdiyekê, pêkenînekê dide lê di got di naverokê jî de dihisin û tiştek tê heye êşekê hêvîkê tê de. Belê mamoste berî em ji vê beşan derkevin min dixwest dubare navê pirtûkê xwe yê şano bêje. Mamoste min sê çar pênc hewak nivîsandine û min çap kiriye 2011 û berî wê 2010 de. Rustem û Zehrab bû. Û Cunla Elhawêl Xebra. A berî wê jî Layîs Wehîpolî bû. Layîs Wehîpolî. Û Elhawiya Elxedra ew jî me ev ya naverokaya pir xweş a rastî. Em nas dikin Adem li jor bû destê xwe avêt sêvê Xwedê wî daxist binî. Ê min li binê binê heft erdaye ez dibêm ji hezkirinê tê derkeve jor. Ez wî derdixim. Û heye cil etr nehr li el cudûr el ulya û a ez serê xwe pê dibînim û ez xwe pê dibînim. Keqemerên beyne semteyn çîrokek pir naveroka wê pir xurt e. Yek şanoyê? Şano yek yek tenê ye û dirêj e û kesê wê pir in û dikare bêje kurdiyeta wê pir zêde ye û pir bi naverok e. Belê. Em hinek name hen mamoste em ê li wan vegerin ji bo mafê wan cûda nekin. Hinek çîrok çîrok nêmî şanoyên hene yanî mufesel wahid wek dibêj çîyekî. Yek perdeyê. Ew jî van weka ez amade dikim înşellah va vê vê înê va 15 roja belkî em têkevin wek Çapê. Têkev çapê ji bo Wê kî çap bike? Wê Yekîtiya Nivîskarê me yê Kurd li Sûriyê Kurd li Sûriyê wê çap bike bi alîkariya wê ji bo vê şanoa çi ye pêşwaziya me'reda kitêba Belê. A bîstê mehê wê wê li dar keve. Pêşengeha pirtûkên ê Belê. salaneyî belê. Mamoste deste çandê ji te tu pirtûk çap nekirine? Na. Te wan te ji wan re negotiye. De wek te got gelek ar çap kes kirine gotî ez niza do pêr çawa wilo min qal bû. Kitêbek me ano ka çîrokî li cem Yekîtiya Roşenbîrê Kantona Cezîrê. Kantona Cezîrê ye wê ji me re çap bikin. Û a Yekîtiya Nivîskarê Kurd li Sûriye wa jî xwe da ber çend berhemê me ne zê belkî 10 15 heba ku Xwe şeş destnivîsê helbestî hene helbestê stranî hene ew jî. Ez ê wa jî bidikim me wilo herkê sedsedî em ê derxînin bi devê çawa. Fadî Stêr, Silav şandine Hozan Şemdîn Mihemed, Yûsif Brahîm, Cemîl Reşîd Silav şandine Mesel xêr Ahîn Ristem, Mesel xêr Qehreman Hesen Hesen Mesel xêr lekum cemî'an Xalid Şerîf Aras, Merheban Qehreman spasiya kontrolê kiriye Allah al musîqa raî. Ciwana Ferman êvar baş Mamoste Qadir, Evîn Hesen êvar baş, Ebû Dilbirîn li Omerê gul şandin ji me re. Evîn Mihemed Hesen dibêje sewt li katib mo wadih me çareser kir me deng baş bûye. Ekrem Hesen silav şandine êm re Ebû Adem êvar baş, Alan Hisên şev baş û Hesan Dawûd dîsa gul şandine, Mihemed Mîkaîl silav şandiye û dibêje destê te sax be bavê Ciwanê Ebdal Mihemed Mîkaîl ev gelek ji Dirbêsiyê be. Spasê me jê re yê hunermendekî me yê navûdeng dengê Arşevîn Mîkaîl Merûf e. Belê. Hingûr Osman Hingûr Osman Sebrî. Belê. Slavê me yê jê re. Her bijî mamoste hêja Ciwanê Ebdal gel rêz û silav. Gelek silav ji bo te jî mamoste Hingûr Osman Sebrî. Spas ji bo şopandinê jî. Zihêr zihêr dem baş. Ev silav û name ji me re hatibûn. Silavê me jî war e û em bi hêvî ne demek xweş ji me re bibihêrin heger. Heger dem ma. Pê wek pê nasîn be ya bêjin wek me hin agahî bin. Belê mamoste em ê derbas bin beşê xwe yê didwa yê helbestê. Belê. Yê nazikbûnê. Belê. Yê hestan. Belê. Ya rastî helbest. Her însanî re heye. Her însanî re Helbestvan e. Hel hestê xwe Helbestvanek di hundirî de heye. Helbestek de helbestvanek di hundirî de heye ji ber hestê wî dikerin di jiyana xwe yê pê destpêkê de lê bi kêm hene karin derxînin lê ne mana wê ne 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 kêm ji ber wextê guhdarî dikit bê heval çi tiştê hane mir çêbûye. Îcar li vir cem hinka heye karin wan hestê xwe bikin gotin bi wêne bi Bi naverok. Ji ber wilo çi milet hebe bîne ser bilindaya xwe bi helbestvanê xwe filan milet bê milyonek helbestvanê me heye. Amûdê beled milyon şair. Û Amûdê jî rastî wa ya ne û ankanik hene bajar de helbestê yanî ku ne de heva kene bes ka Amûdê rastî. Ji ber pirbûnan kirin beled milyon şair û mecnûn. Bi rastî jî helbesta nûjen dinivîsînin, helbesta serbest dinivîsîn, helbesta navdar li wa hene. Mamoste em ê derbas mijara xwe ji bo dema me dir bi rastî em xwe nahesin. Pirsek mî serkehî her car ez derbarê çapkirina pirtûkên nû taybet helbest. Salê dehan pirtûkên dîwanê helbesta tên çapkirin. Ew dîwan nagên asta çapê, nagên asta xwendinê, nagên asta ti astê bi rastî ti muwasefat em bêjin ê helbestê di wan tune yê. Bi kurdî şaşiyê ziman, şaşiyê hestan, şaşiyê her tiştî. Tev li şab dibin û dikevin pirtûkxana kurdî û em dibêjin, em kurd em xwe dixapînin em dibêjin pirtûkxana kurdî dewlemend dikin. Lê mixabin va jî vê yekê tirsî vê yekê pirtûkxaniya kurdî qels dikin. Tu çi dibêjî ser vê yeka? Mamoste ew me got her heye însanek hestî wî dagirtî lê gasîna me yî wêjeyî kêm e. Her yek ji me çar sala, du sala, salekê hînî zimanê kurdî dibe weke nivîsandin, weke xwendina wê. Yekem tişt berê xwe dide helbestê, yekser. Dinivîsîne. Dibe helbestvan. Lê li vir çi heye, di çi miletî de be, di çi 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 warî de be, wextê em bêjin rexnegêrî tune be, Berpirsiyarek tune be, erzan dibe ew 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 berhem be çi be, çi kar be. Çi kar yan ku însan bike wextê kesek rexnekê lê neke, nerexin jî dikare bêje nêrînek xwe bide. Ev gunehkariyan ez ê nav gunehkariyê lê bikim. Belê mamoste. Gunehkariya kê ye? Çima tê çapkirin? Çima çavdêrî ser tune? Çima kesek tune vê yekê bisekinîn? Îca gasîna me vala ye û bor e. Kî çi tê ditişîne wê tiştek bide encam bide. Em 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 dem dibînin em dibînin pir hene salê dikin di derxistina pirtûka de. Ew naveroka wê tune yek jêr lê binere. Ez ê anuka hema mînakê bidim te tu camêr kir bêjî nivîskar bêjî. Tê jêr bêjî nivîskar kî bi navûdeng pirtûkê bide pêşgotinekê dîn nizanî şev derxe. Pêşbirkek çê dibe dibînit wîtînit bike bike endam tê de ji bo ji bo nerxandinê ne ji bo rexnê. Nerxandinê qîmetê wê yanî xalekê tenê didê. Dostekî me hebû navdar û nehêjayî min navî nehêjayî yanî anoka. Ne cihê gotinê. Nehêjayî gotinê me re bêjî bi nav bike rastî. 1% dayî em got hema çawa bi çawa bi biqesimîne vê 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 çike hanê ser behr. Ziman 25 bide. Helbestek te nirxandî, helbestek te nirxandî 1% pile dayê. Yek xal dayê. Yani ne ji deha 1% dayê. 1% dayê û yek sê dayê pênc dayê. Pila vala bir. Hana nivîsandî dagirtî wela di pela ji vê hanê dagirtî tir bû. Min jê got hema ji bo ji bo zimanê kurdî bîsta bidê. Ji bo naverokê deha bidê. Ji bo niza çî çelî bidê. Bes îca wextê şaşiya em la hebin hêdî ji bo kêm bike. Bes gula bi carkê yek. Yani me anî ser çi? Nerxandin. Pirtûkek derket. Em pirtûkê me jî belkî dizane û tu li ser gasînê yê îsal ser saheyê nas kin û pirtûkê me em didin giş xwe Em xwe bi xwe dixwînin. Xwe xwe bi xwe dixwînin û bi erzan û belaş. Yani kes pera nade. Tu bilo jî naxwînin. Bixwîne û ne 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 nêrînekê tê dibêj. Bixwîne û piştî du roja jêr bê wela filan tişt me tê dî baş û baş filan wilo bû filan ne baş û filan. Yani rexnekê bi ve devkî bik ev jî tine li cem mamoste. Rexnevan rexnevan cem me tine ne. Rexnevan carkê tine û çima ka jî min got çi kar hebe, çi wêje hebe gerek eger rexnevan jî tine be divê nerxevan hebe. Yani teqyîm bike wela heyo me bera belkî medresa Nigihayê medresakê hilbijêre ji bo nerxandinê. Bi kêmanî qîmekê bide, nerxandinekê bide. Çixarake diyekî dibe spas û şewitîne û dibe xweş bûye nexwe bavê ji ser wê tozê bavê çike û tevî tu bela jî dide. Îca ev yanî ji vir jî ji ji ezgeha a bûyer em bangekê bangekê wilo bi dilşewat û bi hêvî em Li bo kê? Ji vê va xwendevana re bixwînin. Heger giş bi wan xelas nebû, nêvî bixwînin. Gotinekê bêjin, nirxandinekê bêjin, bi we geş dibe. Ji xeyrî nirxevanan kesê çap dikin tu ji wan re dibêjî. Yek berpirsê çapê ne. A rastî ez nema karim ji. Divê xwendin, çavdêrî ser bi hindekî. Divê divê wilo bilê gasîn vala yê û keskî bi pirsiyar tune yê ji va mesûlê vê çikê hanê ya derxîne. Dîne û îsal yanî hêviya me bû ji berî deh pas sal û pirtûkek me derkeve û ezgehek me hebe û karibe va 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 tişta ji hev derxe. Ê me dî ew jî pûç derket belkî kesatiya me wek kurdiyetê yê ya tu nikar nerxandinekê belkî tu gihayî astekê lê tu nikar nerxandinekê em bêjin rexnekê li kî bike bê wela çikê te wa wayî. Dibê ka tu ji ku zanê û tu ji ku va tişta fêm dikê. Kesayetiya xwe di ser her tiştî digire. Nabe wela belkî gavek wî berî min e. Berî min zayê urî mestir e digotin ji min re got. Û berê dibêjin di wextê yekî bi emr ji te mestir bi salekê birokê salekê zanatir zane. Ê em ev tiştê ha li cem me rexnê nagirin û Fikra wan dêk bû nivîskar û pirtûkek derxist divê xelk jêr li mêj kin. Na ya bo ev e ya hanê te hilbijart. Sedema ev dikarîn nirxevan û rexnevan her du tişt ne. Tune na. Ne xwendevan û ne rexnevan û ji ber wilo jî ev lawaziya hanê dikeve berhema ku bi sivkayî berhemê xwe derdixîne. Belê. Min destpêkê jî di destpêka pêşkêşkirina te me got bêtirî çend salî jî nivîsîne lê Ew mafê wî nehat yanî çespandin, nehat naskirin ew qasî li gor temenê xwe gerek niha me gotiba Ciwanê Ebdal. Mamoste belkî yanî ez bo yê çikê ne navê min heye yanî ne. Mamoste navê te heye min berî an kir me nîqaş kiribû te ne li gor asta tu dixwazin ne li gor îradeya hanê ez nabê navê te heye. Ma piştî 40 salî ma xena te tune be. Cem me giş wilo yanî em ê bînin ser filan kes. Mamoste Dilawer 40 kitêbê wî ne. Mamoste Dilawer Dîn werger li cemê me. Brahîm Mehmûd belkî dora 50 kitêb heftê kitêbê wî hene. Salih Heydo. Lê ew jî Salih Heydo li cem me yanî çavekî biçûçik li hev de. Û heman demê nernek hene nih derbas bûn vê qada hanê û navê wan çêbûye û. Navê wan çêbûye sedemek belkî heye sedema wê heye sedema wê yek jê ê partiyek wî hebe. Yek. Partî propaganda jê re çê dike. Ew jî ser partiyê dinivîsîne û jê re dibêje wek dibe defek jê re. Belê lê ew jî ne wek bi erebî fuqaak e yanî nikare belata ew jî. Nikare wê dewamiya xwe bike. Rast wê helbestkê derxîne, pirtûkekê derxîne, wê her civakê di da siya çara lê nikare berdewam bike. Ji ber hindirê wî nedagirtî tu çiqayî hildijor wê germ bibe ew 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 çikanê ew fuqaanê. Wê biteqe. Belê. Ragihandin rola xwe lîst lê han. Belê. Ragihandin bi derecê ûla em bikarin bêjin yekem gav a ragihandinê ye. A di da a nivîskaray a sî a xwendevanay. Wextê me dora 25 gotara min li ser van nivîskarê ê ê mey herêmê derxist. Ser Fethullah Huseynî, ser Rojîn Cuma, li ser Ebdulhelîm Yûsif, li ser 25 heb min li ku derxist? Di sala berî not û niha de, di not û 80 û not û niha û di hezara de li Libnanê me meqalê min derdiket. Ji çi min digot eger ez ser nenivîsînî û tu ser min nenivîsînî ê derve hey ser me nanivîsînî. Yani wextê tu ser pirtûka sobar tu bisekin a Ebdulhelîm Yûsif a rastî. Gavinî mezin tê ta silavê me jê re ne. Ser yani pir pir navê wan belkî divê derfetê ne 25 30 kes me wada xuyanê kirin. Ji vê çika. Ê wextê heger ragihandinê merov ragihandinê wextê ez nivîskar te te nedim xuyanê ku tu nedim xuyanê ku ev du gişî nedin xuyanê kirin em nakin te estekê. Ji ber wilo ê ê ê ê biyan Te nizanî an ku heger ne werger bin em helbestvanê, wêjevanê, şanovanê Fransa nizanin. Wextê li ser hev nenivîsînin ne têkevin naverokê. Ne nuha hew tenê wek agahîkê pê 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 pêzanîne pênasînekê wela filan kes pirtûka xwe derxîne. Na têkevin naveroka wê çi karibe wê şirove bike, wê nirxandin bike, wê rexne bike. Belê. Mamoste şeş dîwanên te yî helbestên stranî ev yek ji wan ji xwe destnivîs hene. Vê mezmûna hanên giştik. Bi giştî her şeş dîwan derdora 500 helbestê stranî tê de hene. Lê mixabin niha me got kêm hatin strandin. Hatin strandin gelek ji wan. Hindik in. Hindik in. Yani kêmî dehan dora dehan kêmî dehan. Ev hin çap nebûne. Navana çend çap nebûn û ez xwe li wan nakim xwedî jî wilo yanî nizam nizam yanî tiştnî wilo ez dibînim pir sivik li cem me. Û tu zanî belkî dibînin. Asta wan tu dibîn pir sivik in yan no çawa te? Na yanî te got pir sivik in? Sivik in yanî Wek got stranê. Cem me na na li cem me yanî wilo tişkî ne pir giring dikin û bi çapê û çap bikin. Girantir bikim. Wek pêşniyar mesela tu ji Yekîtiya Hunermendan re pêşkêş bikî bo serçav bikin te ev hewldan kiriye? Min ji kes kir negotî mixabin û do pêr jî peyvek wilo çêbû hema min got va yê min hene got were. Nexweş navdar kî me li vir heye va rastî silavê me ji gişa re û me bi qala nava kir ê pirtûkê wan pir yanî mamoste konê reş yanî lê ew ew çika xwe navekî giring e. Em bêjin silavê me ji war Ebas Smaîl pirtûkî pir in ew jî. Yekîtiya nivîskara û em bêjin a roşenbîra û a li vir dezgehên me çêbûne, a şilêr çêbûye, a sîmav çêbûye, dezgehê çêbûne. Derin heval derin, dost derin dibêjin ji mer çap bike û a rastî ew kêm zêde dikin. Lê ez ev ev Tu neçûyî. Ez neçûm. Ez sibê bixwarim. Ez narim jî. Lê ez karim çap bikim wextê ez yanî me re îca bû behs me qal kir got wela me çap bikim got vay amade ne ez ê karibim 10 12 hevakin çap bikim wilo yek carekê xwe ji wan xilas kim. Dibêjin serdema helbestê borî ye. Îro dem dema romanê rast e? Belê mamoste bes ne li cem me. Rast e anu ka li cem em bêjin li cem ereba çi li bigir li Şamê çi li Beyrûtê çi li Xelîc li wan a rastî bûyî dem dema romanê. Bes helbest helbest nar ez dibêjim. Helbest li cem mila mileta gişa nar e lê ême me hîna hîna duê astê de ne belkî sivkahiyek jêr heye. Li romanê tu binivîsînê a rastî nexweşîkê ji me re çêdike. Bawer bik me pir çîrokê dirêj nivîsandine, 30 40 pel û wa wextê ez şano dinivîsînim. Ew kesê wê me re digirin destê xwe dixin xenaqa me re. Çima dixwest ew pirsa hanê? Tu çima roman nenivîsandî? Ji ber te çîrokên dirêj nivîsandine. Ez guman dikim tê karib romanê jî binivîsînî. Ji bilî min çend naverok Hewldan tune bûn. Bilin Ê romanê. Ê romanê hebûn lê ew kesê wê wilo min digirin wilo çîk ez çîrokê ez bi rehetî dinivîsînim. Ema min çîrok bi qelem girt divê ez xelas kim dirêj bikin be yan ka çîrok nîm hene 30 pel û 40 pel û nizam çi û şexsî. Yek çîrok. Ew kes kesê wê li hevdû yana a kêm a kêm ne kêmî heft heşt deh pelayê. Yanî pelekê û nîv pelekê û pel hestêm danagire ez nikarim ser wê çi bikim. Lê hene beşek jî hene. Li gor demê 2006 de min pirtûkek çêkir. Navê wê Şecen Nuqat Daîre. 2007. 2006. Şeş. Min nivîsan dora çel hevakê nivîsan xistî pirtûkekê. Kirinin ew jî yanî pelek pel û nîvek di pelle. Lê ê din giş dirêj in. Hestê min danagirin. Ji ber dixwazî tişkî bêje, dixwazî îca kesê wê, kesê ê ê em bêjin lehengê çîrokê a rastî mere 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 şev dixînin. Yani rast. Mere bi wan re dijî. Ne mesele ew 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 te dibit dixwaze hewlo her dibî te wilo di haletek de dibe. Ecîb bibe. Belkî min ji te re got mecmuek çend çend şanoyên kin min nivîsandine. Ê fes ê wek feslek çîrokî û wek feslê di dirêj in. Di berî 20 salekê ne. Cihan ka ez amade dikim ji bo vê pêşwaziya a me'reda a kitêba. Yê ez dixwînim ez ka ev kesê hanê çawa wilo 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 ev peyv û ev gotin û ev tevger li hev anî. Wek nêrîn mamoste tu dibînî helbest bi kêrî wergerê tê? Wek nêrîn. Mamoste helbest helbesta a yekane ye. Bawer bik wextê tu helbestkê dinivîsînî. Piştî mehkê tu bixwînî û tu ê zêde bike û kêm bike te tu wê dikujî. Helbet. Îca ne nexasim wextê bê wergerandin ji çika xwe derdikeve, ji naveroka xwe derdikeve, ji ji tiştnî xwe yî biçûk derdikeve xwe winda dike. Mamoste pirtûkê te helbestê guman dikim te çar heb xwe re anîne. Belê. Çar dîwan te bi xwe anîne. Ji bilî wan bes Xwar sena ve em bêj em ê guhdar Helbesta a pêşî tola vejîna tolaziya dil bû. Ev. 2000 de 2001 de. 2000 Vejîna tolaziya dil helbestnî em bêjin sazbendin mewzûnin. Mewzûn. Û qafiyeyî û çî. Ya duwê. A duwê dem aso li demê dipêle. Dipêle ew jî di rengê wê de yê ji her du ji hev tên bes ev ya a pêşî. Erê ya li duwê. Ev ya ha jî helbesta nûjen û ez xwe pê dibînim. Helbestak nûjen him bi wêne him bi bi naverok him bi tiştî xwe yî giranbiha yê. Ez pir xwe pê dibînim a rastî. Ronî. Û germ e. Û germ e. Ronî û germ. Sal. Sal 2004. Û a dawî ve ya? Ew jî di pê wê re hat tiştê ji ber wê mabû me ew jî kir Pûm Şelafî. Pûm gotinek wilo hepkî. Uzren. Te dî ca zaroktî me xwest ez anku belkî tu vê jî dît te di wextê me filibista xwe xwend gotinî rojane windayî ez dixwazim bi kar bînim. Pûm wateya wê? Wateya wê yanî wek pûm efwen zinhar e. Min digot pûn. Pûn. Wextê gara dilî erê ew ji wê jî hatibe. Ji ber tê bê pûm me tê bê wê bêjî neys. Zinhar. Zinhar. Wek Cizîrî dibêje. Em ê derbas bin beşê xwe yê dawî wela dema me kêm ma em mafê xwar mafê çîrokê. Ciwanê Ebdal çîrokê ji xwe dinivîsîne. Cûreyê çîrokê yek bêtir xwe tê dibîne naveroka wê çi ye? Jiyanî ye, hebûn e. Bi erebî ez dinivîsînim, ez va va xala bi kar tînim. Tu çîrokê xwe bi erebî bi kurdî dinivîsî? Bi erebî. Bi erebî ez dinivîsînim. Kurdî nanivîsîn çîrok? Belê bi erebî jî me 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 pirtûk derxist 2002 de. Navê wê Lehiya Qamîş e, çîrokê kurdî ne. Lê hestê wan û naveroka wan û kesê wan giş taybetiyek kurdî û ji êşa kurdayê me bi bikaraniyê. Lê çîrokê mî din em dikare bêje cîhanî ne, vekirî ne, ser merov, mirov e, ser mirovatiyê, ser civakê ye di di va di vê beşê hat. Di rewşa çîrokê ji me hepkî binirxînin Rojava çawa dinirxînin? Mamoste a rastiya çîrokê ew jî wek şano ew jî kesê wê hindik in lê tevî destpêka wê belkî zûtir bû ji ji şano bi ew jî hat girêdan bi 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 civaka me a em bêjin a a welatî yanî em dikare bêje yani çîrokê belkî heqas rola xwe nelîst. Yek jê kesê wê kêm bûn, yek dê cê lê belav bike tune bûn. Yanî em nas dikin li bin cem me kovarê me tevaya wan ê çi bûn? Tevaya wan ê partiya bûn, girêdayî bû partiya bû û ew jî demsalî bûn xwedê giravî her sê meha lê dima her salekê û du sala dima heta hejmarek derkeve. Ew jî dihişt ev tiştê hanê kêm be û kesê pê radibûn jî bi kesatiya xwe. Bi kesatiya xwe diguhezê bi çîrokên ma çîrok çi yî? Lê belkî lawazî tê hebûn di bingeha çîrokê de. Çîrok ne hema tiştekî me tê bêjê. Hêmanê sereke hene? Tişt nîwey sereke hene divê bi kar bê di çîrokê de. Yek jê kesatiya wê hebe, kesên wê hebe, naveroka wê hebe, pêşî û nêvî û dawî jî wek weset û bîdaya û nîhayê hebe wek ev cihê gotinê. Divê hevpeyvîn tê hebe. Yani ne kesek tenê diyalog divê iştegalî li hev vegerîn ew jî hîwar divê di çîrokê de hebe. A giringtirîn divê çîrok dawiya wê Xala ronîdanê hebe. A rwêdanê hebe û tiştekî bêje Flaşa wê hebe. Matmayî me re bimîne. Qeflak mufacie be. Ne mutewaqqa be, ne pêşbîn be. Ebeden ne divê ew ya hanê ew dikare bêje çîroka a giranbiha û berbiçav e. Çîroknivîsên me bi vê yekê bi kar tînin? Kêm, kêm mamoste bi kar tînin lê eger em navê çîroka bêjin ê cîhanî em ê bêjin ê Amerîkî. Alan Edgar Allan Poe 1840 dest bi nivîsandê kiriye. 1850 Fransî Maupassant Maupassant dikare bêje girîngtirîn çîrok wî nivîsandî. Ê Rûsî Tşîxof 1860 yani çîrok li wan nivîsandin bûn nimûne ji dinyê re. Girîngtirîn çîroknivîsê Kurd mamoste li cem te tu kê li cem me yani belkî hat hat destpêkê de em karin bêjin belkî em negihan wê Xwendina wan û me. Li gor me Kurdan. Belê. Nabên gen asta cîhanî belkî bêjin. Li Yerîvanê çêbûn. Ser destê Ereb Şemo û Qinatê Kurdo, Ereb Şemo, Haciyê Cindî, Haciyê Cindî û Haciyê Cindî û Evdalê Dêrsim. Nizam navnê wan belkî navên li wan a rastî xwestin çîrok nê binivîsînin lê ev a rastî em negihan wê çî. Lê serdema me îro tu kê dibîne? Li a rastî çend nav hene eger bi erebî be em dikarin bêjin mamoste Slavê me jêr in Mihemed Baqî Mihemed, Ebdulbaqî Yûsif. Çîrokbarek yanî ser asta Sûrî tevar e û naveroka wan Bi erebî dinivîsîn wan. Bi erebî dinivîsîn û slavekî mî germ ji wan heye naverokê wan teva kurdiyete kûlo eşkere. Berî sê çar roja mamoste Ebdulbaqî Mihemed Ebdulbaqî li cem me bû hatibû ezayikê cîranê me derbas bû cem me. Me ev ev tiştê hanê şirove kir û ku ser berhemî wî ku çawa rihê kurdiyetê Pir di va çika de hebû. Li cem me li vir li Qamişlo hene disê navekî giring hene slavê me jê rê Xurşîd Ehmed heye, Ehmed Umer heye. Ehmed Umer a rastî çîrokê dinivîsîne. Wî nas dike ji ji Amûdê. Mihemed Xêr Umer. Mihemed Xêr Umer, Ehmed Umer. Ê Amûdê. Ê Amûdê. Belê. Çîrokekê dinivîsîne, xeraîbeyekê dixê a rastî wilo bi çîrokê dilîzî lîstikandin. Hene nav lê belkî anoka derfet nayê bîra min ez ezber nekirin. Lê heye lê nebûye germbûna hayê. Lê tiştekî xweş jî heye va çend salê dawî wek pêşbirkekê ya mehrecanek helbestê a çîrokê li dar dikeve vî sal sê çar sal. Ez dibêm belkî gavekê wê tê dibavêje û ez dibêm belkî tu jî di her sê çara de amade bû te hinek berhemê xwe xwendin. Înşallah em bibînin nêzîk de dikaribû wa çap bike û bide ber em bêjin vê mekteba xana me zengîn bike û dewlemend bike. Belê em te behsa festîvala çîrokê kir ya ku li dar dikeve. Giyayê asta bi navê festîvalê lê bikin mamoste. Festîval gerek kuro hemû Na mamoste bes lê divê navek jêr bibe ev nav jêr dîtin kayê jêr bê çi? Em bikin pêşbirka çîrokê. Pêşbirk musabeqe. Nizam ev nav lê kirine nav e yanî belkî ne bi asta em bêjin mehrecana wê çîrokê ye. Tu dibînê hene dinivîsînin lê hîna em ji kesatiya xwe yî rojane bi zimanê kurdî ha helbesta a bi zimanê kurdî dinivîsînin em ser wê em dipeyivin. Hene çend kesê xweş hene dinivîsînin dîsa Xurşîd Ehmed e. Li gor salê borî mamoste, li gor salê borî sê sal çar sal çêbû. Belê. Ti astê wan çîrokê hatin pêşkêşkirin û xwendin tu wan çawa dibînî? Ne asta wan dîsa dîsa dimînî yek. Dimînî yek zimanê wan belkî zimanê wan belkî bala min kişand lê. Kêmanî ku de bû bêtir? Ziman de bû? De bû zimanê. Yan diyalogê yan di girtina hepkê de. Wellahî dikaribê ji bengeha çîrokê bi kar tanîn lê ne wek heviyê belkî bi çavê rexneygeriyê lê neneriyê. Lê min dî zimanê wan hebikî lewaz bû, erebiya wan çîk bû, hevoka wan wilo nehevgirtî bû belkî dî. Lê anku wextê min ez dixwînim ez pirtir. Tê digihên. Ez guhê guhdarinê ez pir li ber nakevim. Ew ji ser xwendina ê çîroknivîs dimîne îca. Belkî ev jî çawa kar dengê xwe li gor wateyê kesatiya min jî wextê ez dixwînim ez xweştir tê digihêm him naverokê û him zimanê wê helbestî raz raz raza naverokê yanî ne helbest tenê tu tu gotinkê bêj çîrok hema di gotinkê bêj divê Di hindir rê wê de tiştî hebe nehatî gotin. Belê. Mamoste şeş pirtûkê te çîroka hene destnivîsin ber çapê ne. Rast. Ew ber çapê ne erêkirina wan hatiye. Û di do li vir jî hene lehiya qamîşa û tetîr û ufûqan min matar û xeyrî wan hene mamoste. Yek erebî yek kurdî ye belê. Xeyrî wan tiştî hene çîrokê te ê me nehatine. Na ê min çap kirine ev in yek dijî hewî navê Telqet û Wudu el Etme. Xwar nanî belkî li derbê sêwayê. Wergerek min jî heye. Ew ew te wergerê jî kiriye. Belê. Kêfa me pir ji helbesta em bêjin ya cîhanî re tê navdar ne mezin hene û yek jê em bêjin Lorkayê bi helbestê xwe yî di gotina tişna dibêjî me re a rastî helbesta nûjen. Eger helbesta nûjen dest pê bike tê karibê bêje tê bêje Baudelaire û tê bêje Rimbaud di 1840 wa de tişt di wê dorê de. Lê heye pirtûkek a Lorca, Federico Garcia Lorca bi navê Hekaya el-Xecer bi erebî. Min xwest wergerînim kurdî ji bo ez hînî şirovê naveroka wî min navê kir Lorîkên Qereçiye Hekaya el-Xecer. Lorîk. Tê bigihêm wêneyê wî çawa bi kar tîne û çawa ev ev ev. Karîbû hestê xwe û wilo bi hevdû şirove bike. Bi hevdû girê de. Dema me bi dawî bû, me dixwest berî em bigirin, em helbestekê guhdarî bikin dîsa. Me mafê çîrokê xwe bi rastî, me gelekî ji mafê çîrokê xwe. Helbestek dikar bixwînê baş be. Em pê dawî bikin. Ez dibînim zeha jî bûyî qedehek av bixwî baş be. Ji bo dikare xweşik bixwîne. Evîna dil. Ev evîna dilê min xem û azar daye min. Çendî jê tên kulê min, min qet negot çi ye min. Gul bê stirî be nabe gul, wê erzan be bihna wê, agir du eştên li min, şewt û şewat daye min. Gul li şeva sar li bendî, çilpek xunav dimîne, ewr ji dûr tê barandî, zevî desta vejînê, ev dilê min jî wiha xwe bi eşqê daye hev. Yê dil bigire birindî, şad û şad, şad û şînî hiltîne. Meh der dikim yara min li xwe giran nebîne ne jê te ye jara min evîn gûre qêrîne Weke pizot li binê xwelî surrek ba tê dîn dibe ne xem e ev hara min jîn û jiyan xwe hiltîne. Xweş. Dûrî. Careke din wez tenê me, yarê çûye kû de dûr. Şev tarî û deng kêm e, birînê dil bûne gûr. Dil mişt bû xem û azar, kî wê bişo ji te pê ve yar. Sedhewa ji destê me, me dikujin hûr û hûr. Ew dûrî me dişewtîne her tim dil dikewîne nêzîk lew hedane hênike derman tîne. Bêje yar ka were lê divê tenê nemîne li ber çavê min rûne her tim dil bikewîne dil te bibîne. Çendî hindik in jî çend hindik jî hebe pir e ji her tiştên din li biyaniya kûr dibe. Bêrîkirin tên û diçin dil dimeye li wê de dûr. Ponijî ponijî dike qîrîn gul bi xwe. Gul bi xwe bîn dide li dûr vedimire jiyan din. Biborîn mamoste digot Dest xweş mamoste saet xweş. Dem ji dayî bû em ê xatirê xwe bixwazin. Can Brahîm helbestvan Can Brahîm silavên ji bo biborîn. Silavên ji dil ji bo mamoste Ciwan û mamoste Qadir hûn her hebin spas. Cîhad Jaro Dembaş, Can Brahîm wêje wêjeya kurdî bi gopalekî derizî dimeşe. Gelekî reşibîn e. Xweş. Slavê me ji wan re jî. Rustem Art silav şandiye. Mihemed Xêr Hesen ji Elmanya merheba merheba roj baş gelekî bi xêr û silav ji bo hemûyan gelekî bi xêr. Mamoste Musa gihiştin dawiya xeleka xwe. Heger gotinek dawî tu bixwazî bi kurtî. Belê, silavê me ji te re û ji azgeha a bûyer re ku ev karibe bi hevpeyvînekê an bi karê xwe wêja kurdî bi cûreyên xwe tevî heger helbest be, heger çîrok be, heger şano be çi beşên din hebe karibe bide Berçav bide nasîn bi kesên xwe yê pê mijûl. Ez spasiya te dikim û a rastî heger me hin peyv ya hin bersiv ya hin nêrîn me kêm kêm gotin ne yê Teqsîr nekir mamoste. Ne yê wê wateyê nû me ji tirs ji keskî tirsiyan lê belkî hew derfet çêbû ku Bi rastî dem kêm e saetek têra me nake. Spasiya te dikim û spasiya Xortên ê li dû karmendê te ê li dû kontrolê kontrolê silavê me ji war jî û ê li me guhdar jî kir û hinî taybet silavê me ji war hene ku me karîbû çend hêviyên xwe êşê xwe daxuyanê kirin di riya wêjê de. Spas. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz em wisa gihiştin dawiya xelika xwe ya îro jî ji bernameya wêjename ji bajarê Qamişlo ser radya Bûyer FM. Mêvanê xeleka me îro nivîskar, helbestvan, şanonivîs û. Pêşerojê dê romannivîs jî înşeallah Ciwanê Ebdal bû. Bora bû li ser kontrolê Arîno Palo û li ser weşana zindî Avan Cima û li pişt maykê Qadir Egîd ta xelekek nû û mijarek nû mêvanek nû her bimîn şad û bextewar.